پارتیا یەکیتیا دموکراتیک پێدێ گەفا بەشداربوونê di xwepêşindanên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li welatiyan dixwe û dibêje her kesê di wan xwepêşindanan de beşdar bibe wê rastî dadgehkirinê were. Hevdemî xwepêşindanên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li dijî kiryarên Partiya PYD li dijî serkird û endam û alîgirên enekesê li dijî miletê Kurd îro li gelek navçeyên Rojavayê Kurdistanê Partiya PYD hemû corên çekdarên xwe ve belav bûne û rêgirên xwe bêhtir kirine û dîmenên çekdarî û yên matirsiyê li nava welatiyan belav dikin. Ji derekî ji bajarê Dêrikê ji Arkerê ku ji ber terora Partiya PYD nexwestnavî were eşkerekirin ragihand ku îro bajarê Dêrikê ji aliyê Partiya PYD ve dorpêç kiriye û asayişên PYD û çekdarên bi navê Hêza Cewheriya PYD li kolanan û riyên serekeyên bajêr belav bûne. Wê jê derê her wiha da zanîn ku piraniya wan çekdarên PYD ji ciwanên Ereb yên şerabî ne. Her li ser xwepêşindanan û çalakiyên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê desteya bi navê Desteya Navxwe ya PYD daxuyan yek belav kir. Gotê de gefê li welatiyan dixwe eger di xwepêşindanên enekesê de beşdar bin û wan xwepêşindanan bi hewla nêçîrê di ava gerav de wasif dike. Bang û gefên PYD ji welatiyan re ji bo nebeşdariyê di xwepêşindanên enekesê de di demekî de tê ku Partiya PYD her çend rojan li kolanên bajarên Rojavayê Kurdistanê digerin û bang li alîgirên xwe dike tevlî xwepêşindanên wê bibe li jêr navne cor bi cor de. Ku xwepêşindanên wê ne li dijî rejimê ne û tenê sloganên dijatiya enekesê û Herêma Kurdistanê têde bilind dikirin. Beriya niha jî bi dehên caran çekdarên PYD û alîgirên wê êrişî xwepêşindanên enekesê kirine û bi çek û alavên tund li xwepêşindaran jî xistine.